Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Dersa kitêba El Edebul Mufred 10. Nivîskar Îmam El Buxarî. Tercüme werger Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb. Hedîsa çardehê. An Ebî Zerr radiyallahu anhu qal, قال النبي صلى الله عليه وسلم يا أبا ذر إذا طبخت مرقة فأكثر ماء المرقة وتعاهد جيرانك أو اقسم في جيرانك. Ebû Zer hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî ji min re got, Ya Eba Zer, ey Eba Zer, îza tabaxte tabaxte meraqeten wextê te xwarinik çêkir, şûrbehîk çêkir, fe ekthir ma'el meraqetî, ava wê şûrbê zêde bike. Piçkê ava wê zêde bixê, we teahed cîraneke, te haş cîranê xwe hebe. Yanî piçkê bide wî jî ew iqsim fî cîranike yan jî cîranên xwe bilav bike, qismekê bide wî bide cîranê xwe jî. Babu xeyril cîran, behsa bêj bêşa cîranê herî qençtir, ka kî ye cîranê herî qençtir? An Abdillah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, ji Abdullahê kurê Amrê kurê As hatiye neqilkirin, Ewî jî ji Pêxemberê Xwedê hûrî neqil kiriye. Pêxemberê Xwedê gotiye, Xeyrul eshabî îndallahi teala xeyruhum li sahibihî we xeyrul cîranî îndallahi xeyruhum li carihî li carihî. Qençtirê hovalan, qençtirê dostan li nik Xwedê, qençtirê we ye, xêrtirê we ye li derheqê dostê xwe de, li derheqê hovalê xwe de. Ku kî qençtir be, kî dost ji dost û havala qençtir be, baştir be li derheqê dost û havalê xwe de, ew xêrtirê dostan e li nik Xwedê. Xwedê ji hemiya bêhtir heş wî dostê dike. Ve xeyrul cîranî îndallah, xêrtirê, qençtirê cîrana li nik Xwedê, xeyruhum lî carihî, qençtirê wa ye hinber cîranê xwe. Babu el-car es-salih, derheqê cîranê salih de, cîranê qenc de ye. Hedîsa şazdehê. An Nafi ibn Abdilharith radiyallahu anhu anin-nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme, ji Nafi'ê kurê Haris hatiye neqilkirin, ew jî ji Pêxemberê Xwedê hûlî neqil kiriye ku Pêxemberê Xwedê gotiye, Min seadetil mer'il muslimî El-meskenul wasi' wel-carus salih wel-merkebul henî. Ji siûd û seadeta mirovê misilman e, yanî mirovê misilman ka ji seadeta wî çi ye û ji bextewariya wî çi ye, El-meskenul wasi', xaniyê fireh e, meskenê fireh, wel-carus salih, Cîranê qenc, cîranê saleh, wel merkebul henî, heywan û yan jî ereba, yanî ew ku mo ew tişta ku mo lê sewar dibe ku heywan e, hesp e, deve ye, yanî zemanê me de jî erebe ye, ewa ku rehet, yanî ew Merkeba, yanî ew heywana ku molê siwar bibe, vêca rehet be, ne serhişk be û welî baş be, çi erebe zemanê me de, çi li zemanê pêxemberê Xwedê deve û hesp, ew tişta ku însan lê siwar dibin, ewa ku rehet. Ev ji seadeta mirovî ye, ji seadet û bextewariya mirovê misilman e. An Ebî Hureyrete, Babul Cari Sûî, derheqê cîranê neqenc de. Hedîsa hevdehê, An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, Kane min duain Nebiyî sallallahu aleyhi ve selleme, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin ku Pêxemberê Xwedê yanî hûrî dua dikira. Yanî Pêxemberê Xwedê gelek duayên wî hebîn, yek jî ev bî. Ji duaya Pêxemberê Xwedê yek jî ev bî. Digot, Allahümme înnî e'ûzû bike mîn cari sû'î ya fîdarên, ya Rabbî fîdaril muqam fe înne care dunya yetehewwel. Ya Rabbî ez. Hefza xwe dikim ji te, ji wî cîranê neqenc li heyata axretê de. Li heyata axretê de cîranê neqenc. Manê me mana vê çi ye? El mer'u ma'a men ehebbe. Kî li vê dinyayê de hez kê bike, li axretê ew jî yê li nik wî be. Yanî ya Rebî ez hefza xwe dikim ji te, ji wê qasê ku ez heş însanê neqenc bikim, vêca ew jî li axretê em rex hev bî, em lik hev bî. Ez hefza xwe dikim bi te, ji cîranên neqenc dorê yanî heyata ebedî de. Fe înne care dunya yetehewel. Çimku cîranê dunyewî mumkin e bê guherîn. Mo mala xwe şodê bar bike û an jî mo havaliya wî terk bike, ev mumkin e wextê neqenc be. Lê belê li heyata ebedî de cîranê neqenc ev yanî neqam e, mo nika pê re edare bike çimku heyat ebedî ye. An Ebî Mûsa radiyallahu anhu qale, Hedîsa hejdehê ji Ebî Mûsa hatiye neqilkirin, dibêje, Qale Resûlullahî sallallahu aleyh ve selleme, Pêxemberê Xwedê hûrî got, La teqûmus-sa'etu hetta yeqtuler-reculu carehu ve exahu ve ebahu. Qiyamet ranabe heta ku mirov cîranê xwe nekuje û birayê xwe nekuje, bavê xwe nekuje. Yanî zemanêk weliyê xirav bê, cîranê cîranî bikuje. Kurê bavê û bavê kurê bikuje. Yanî ev qetl û qutûlê kevin neqeba cîrana de, neqeba bav û kura de, neqeba kur û bava de. Yanî zemanêk welî bê, yanî heta ew zeman neyê qiyamet ranabe. Babu la yu'zî carehu. Bêşa lazim e însan eziyetê, zererê nede cîranê xwe. Hedîsa nozdehê, An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, Ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin, Ebû Hureyre gotiye, Qîle linnebiyyi sallallahu aleyhi we selleme, Ji Pêxemberê Xwedê hûlî hat pirsîn, Ya Resûlallah, Înne fulanete teqûmul-leyle we tesûmun-nehare we tef'elu we teseddequ we teseddequ we tu'zî cîraneha bilîsanîha. Gotin, Ya Qasidê Xwedê, jinik filan jinik, yanî jinka navê filan, filane, şêv radibe taetê Xwedê dike. We tesûmun-nehare, roj jî rojî digire. We tef'elû, vê dike, vê dike, yanî vê qencê, vê qencê dike, we teseddeqû, sedeqa jî dide, yanî xîr û xîrata jî dike, lê belê we tu'zî cîraneha bi lîsanêha, lê belê zimanê xwe cîranê xwe narehet dike, eziyetê dide cîranê xwe, xeybeta wan dike, derheqê wan haşa ji tewaliya nexweş derheqê wan de dibêje, vêca tu derheqê vê jinkê de dibêjî çi? Durum ine halê waziyeta wê vê jinkê çawa ne? Feqale Resûlullahî sallallahu aleyh ve selleme, La xeyre fîha hiye min ehlin nar. Xêr li wê jinkê de tunîne, ew ehlê cehnimê ye. Halbûkî çi dike? Şêv radibe taetê Xwedê dike û roj jî rojî digire carna û va tişte qenc dike, wê tişte heya qenc dike, wêya dijî qenc dike û sedeqa jî dide, lê belê cîranê xwe bi zimanê xwe, ezmanê xwe, bi zimanê xwe yê nexweş narehet dike. Vêca Pêxemberê Xwedê got, Xêr li wê de tinîne, ew ew ji ehlê cehnimê ye. Ve fulanetu tusallî l-mektûbete ve teseddequ bi ethwarîn ve la tu'zî eheden. Lê bel vêca behsa jinkê dijî kirin, got filan jinik mîjê xwe farz dike. Yanî suneta qewî ye îşte welî zêde nimêj nake ji xeynî nimêja farz zêde nimêja nake. Ve teseddequ bi ethwarîn yanî hin tiştê yanî hûrûmîr dike sedeqe lê belê wela tu'zî eheden lê belê eziyetê nade ti kesê û bi ezmanê xwe ti kesê narehet nake. Feqale Resûlullahî sallallahu aleyh ve selleme, Hiye min ehlil cenne, Pêxemberê Xwedê got, Ew jinik ehlê cinnetê ye. Farzê xwe pey tîne û heta ji tişta destê wê vo tê xîr û xîrata jî dike, sedeqa jî dide. Vêca dirûma wê çawa ne? Ew ehlê cinnetê ye. Ew ê bi çi cinnetê? Hedîsa 120 ê. An Umarete bne. Ghurab enne ammeten lehu haddathethu. Ji Umarê kurê Ghurab hate neqilkirin ku metikya wî hebî hûlî jê re got. Meta wî, metka wî, xweha bavê wî hûlî jê re got. Enneha se'elet Aişete ummel mu'minîne radiyallahu anha feqalet inne zewce ihdana yuriduha fetemne'uhu nefseha imma en tekune ghadba ew lem tekun neşîteten fehel aleyna fî zalike min herecin. Gomiş diya me Aîşe pirsî ji kilfetê Pêxemberê Xwedê Ummul Mu'minîn, dayika mu'minan, got yanî metka wî gomiş Aîşe pirsî, Xwedê jê razî be, min gotê, min hûlî jê pirsî, Înne zewce ihdana yurîduha yanî mêrê jinikikê yanî mêrên me carna Yanî munasebeta jin û mêratkê ji me dixwaze. Wê munasebetê, munasebeta cinsî ji me dixwaze. Fetemne'uhu nefseha. Vêca yekî ji me men'a xwe ji mêrê xwe dike. Yanî dev mêrê xwe va naçe û misadê pê re nake ya wê meseleyê. Îmma en tekûne ghadba yan jê enirîya ew lem tekûn neşîteten yan jî keyfa wê ne li cihê xwe ye. Ne ku ji bo nexweşîkê yan ji bo mane'ek ciddî, yanî wê bêhne enirya xeyîdiye û yan jî keyfa wê ne li cihê xwe ye navê. Fehel eleyna fî zalike min herecin, eceba guneh li ser me heye li vê meselê de, yanî mesûliyetê gunehek vê de heye? Ji diya me Aîşe pirsî, Qalet neam, înne min heqîhi eleyki en lew eradeki we enti ala qetebîn lem temneîhî. Diya me Aîşe got, Belê, heqê mêrê te li ser te eger munasebeta yanî munasebeta cinsî, munasebeta jin û mêra jin û mêraniyê ji te bixwaze we ente ala qetebîn ti li ser devê jî bî. Yanî eheş mana wê çi ye? Yanî tu ne dirûmik gelek musaid jî bî lem temneîhî. Tu men'a wî nekî. Yanî tu xwe dev va berdî, dest va berdî. Ev heqê mêrê te li stoyê te da. Yanî çi yanî tu ne li weziyetê ge musaid da jî bî dîsa divê tu musada wî bikî. Tu xwe dev dev va berdî. Ev heqê mêrê te ye li stoyê te da. Qalet, Qultu leha, Ihdana tehîdu ve leyse leha ve lizewciha îlla fîraşun wahidun ew lîhafun wahidun, fekeyfe tesne'u? Jinik ji me, yanî ew jinik pirs dike, dibêje jinik ji me li heyda da ye, yanî li mehka da ye. Yanî serê yanî manî me jin yanî halê wê jinîkî heye, yanî Cila daya, jinik cila daya, Weleyse leha we lizewciha îlla fîraşun wahîdun. Yanî cêhnivîn û cêhnivînê wê û mêrê wê yek tinêk e. Yanî ji xeynî cêhnivînekê tinî ne, herdûk yek li nav yek cêhkê de ne. Ew lîhafun wahîdun yan jî nivînik tinê ya we heye. Fekeyfe tesne'u? Ew jinikê çi bike? Qalet leteşudde aleyha îzareha thumme tenamu me'ehu felehu ma fewqe zalike felehu ma fewqe zalike leteşeddu aleyha îzareha. Yanî yê dawa xwe girê bide. Mana wê çi ye? Yanî yê men'a wî bikiş Munasebeta cinsî, Munasebeta cinsî yê dowa xwe lê girê bide, mana wê çi ye? Yanî wî îşê malûm nake, thumme tenamu me'ehu lê belê yê pê re razî, felehu ma fewqe zalike, ji xeynî munasebeta cinsî bi xwe mêrik çi kore kore bike? Yanî çawa kore bike? Yanî destê xwe biditê, yanî yanî ji xeynî munasebeta cinsî bi xwe kore hemî muamela bi hev dira bikine. Ma'a in ennî sewfe uxbiruke ma sana'an nebiyyu sallallahu aleyhi we selleme, Ez ê li vê meselê de ku Pêxemberê Xwedê çi dikir, ez ê mînakê bidim te. Ez ê ji te re bêjim. Yanî xwişk û birayên delal, çira Pêxemberê Xwedê yanî gelê jina re zewiciya, yanî ne bi jinkê tenê re, çend jina re zewiciya, ji bo va meselê, bo yanî va malûmatên dînî, di qena va malûmatên xisûsî yên aîlewî ji pêxemberê Xwedê re, şey ji mumina re bêjine ku pêxemberê Xwedê li nav mala xwe de çi dikira, çawa tevgerî dikira bi jinên xwe re. Çimku şerîet, dînê Xwedê, gelek meselên wê aydê. vê mijarê ne. Belê ez ê got ha got ez ê behsa munasebeta pêxemberê Xwedê li vê mijarê de ku wî ço tevgerî bi me re dikira em ê ez ê ji te re mînakê bidimê. Innehu kanet leyletî minhu yanî malime pêxemberê Xwedê şêvên xwe şêvên heftiya xwe li nav jinê xwe de bilav kiribîn. Yanî bi edalet bilav kiribîn, çend jinê wî hebîn, vêca nav we de bilav kiribîn bibî dûra me. Yanî şêva min bî, bêje diya me Ayşe, Kanet leyletî minhu fetahentu şey'en min şe'îrin fece'eltu lehu qursan. Me miqdarêk ce hevîr kiribî. Yanî orê ceyî me hevîr kiribî, min kiribî nan. Fedexele hot û da me. Fereddel babe wedexele îlel mescidî. Hot û da me fereddel babe wedexele îlel mescidî li ber dê ji ber derî fitilî çû mescida xwe. Çû manî me û da mola wî bi mizyeftê vo bî, bi mescidê vo bî, çû mescidê. We kane îza erade en yename exleqel babe. Wextê ku biva razî derî digirt we ew ke el qirbete wextê pêxemberê Xwedê veco behta û da yek ji me biva razî derî digirt ew deriyê vedibû bol mizgeftê bo ew derî digirt we ew ke el qirbete devê cerikî yan jî devê meşkê meşka ovê girê dida we ekfe el qedehe Firaxa avê devê wê digirt we etfa el mîsbahe lampa ditemirand, çira lampa ditemirand û qeno şewat dernekeve, fentazartuhu ez mam hîviya pêxemberê Xwedê heta yanserife, da ku fitile, da ku fitile bal û da min va feut'imehu ez ew xwarina min jê re çêkirî, ew nanê min jê re pehtî ez bidimê, feut'imehu'l qursa ew nanê ku tûtkên nan min jê re çêkirî ez bidimê, felem yansarif heta ğelebeniyen newmu nehat heta xewl min giran bîn, xewl min giran bî ev xew va çûm, we ewce'ehu'l berdu ew jî cemidî mizgeftê mescidê cemidî, feetanî feeqamenî thumme qal Hat û da me, ez hişyar kirim, pişt re got, Edfiînî, edfiînî, ka min germ ke, ka min germ ke. Yanî jin û ne mesela jin û mêraniyê, ka min germ ke, yanî xwe nêzîk min ke, min bike. Fequltu lehu înnî haîdun. Min ji pêxemberê Xwedê re got, El cilada me. Feqale weîn ikşifî en fexzeykî. Haşa, manî me dîn de lazim e heya fihêtî tune be, got çûkên xwe, ranê xwe ji min re kifş bike. Weyn ikşifi an fexzeykî, yanî wî qasê min re bike. Fekeşeftu lehu an fexîzî, min çûkê xwe jê re kifş kir. Feweda'a xeddehu we re'sehu ala fexîzî, serê xwe danî ser çûkê min, ser ranê min. Heta defi'a heta germ bî yanî malîm pêxemberê Xwedê cemidî bî feeqbelet şatun lî carîna dacînetun fedexelet yanî hey yanî fexrka biznê yanî kehrka biznê ya cîranê me hat li ûda min va hat ûdê va wextiyê re belê belkî berê sibhê sibehî fedexelet thumme Amedet îlel qursî feexezethu. Ço ew nanê min ji pêxemberê Xwedê re pehtî, qesd wî nanê kir û ew nan bir. Ew nan kir devê xwe de bir, thumme edberet bihî. Û ew nan girt û bir, qalet, we qeleqtu anhu. Ez bi vê narehet bîm, çimku bizina yanî kehrka cîranê me hat û da me va, ew nanê min ji pêxemberê Xwedê re pehtî, ew bir. Westeyqaza n-nebiyyu sallallahu aleyhi we selleme febadertuha ilel bab. Pêxemberê Xwedê hişyar bî, ez pê heywanê ketim heta ber dêrî, feqale n-nebiyyu sallallahu aleyhi we selleme, yanî heta ber deriyê xweyê wê, Pêxemberê Xwedê got, Xuzî ma edrektî min qursîkî, ew yanî qeysê ti koyî nanê xwe jê bistîne, wela tu'zî careke fî şatîhî, lê belê eziyetê nede cîranê xwe li derheqê heywana wî de, yanî heywana wî netirsîne û dênenê. Daqano cîranê te pê narehet nebe. Nanê xwe jê bistîne bîne were ewqas. Belê. Seb çi ev mesele hegût bî gelek hikmet, gelek ders tê re hene ku mûn li jinik cina dabe, mêrê wê çawa muamelê pê re bike, ka mesele mêrik bixwaze jina xwe munasebeta aîlewî, munasebeta jin û mêraniyê ka ew jinikê çawa tevgeriyê bike û ka çawa mirov eziyetê nede cîranê xwe welew derheqê heywaneke wî de jî be. Hedîsa 21ê, 121ê, Hedîsa 121ê, An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu enne Rasûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin ku Pêxemberê Xwedê gotiye, La yedxulul cennete men la ye'menu caruhu bewaiqehu. Kesê dijminê wî ji neqenca wî, ji xiraviya wî ewle nebe, emîn nebe, ew naçe cennetê. Divê cîranê ma ji eziyeta ma û xirabiya ma emîn be, bêje ev cîranê he zirarê nade me, heta mirov bikaribe biçe cennetê. Yanî heta cîranê mirovî ji şerê wî û ji xaîla wî, ji tehlûka wî, ji zerara wî emîn nebe, mirov naçe cennetê. Babu la tehqîrenne caretun lî caretiha welew fîrsînu şatîn. Behsa bêşa wê meseleye ku lazim e cîran ji cîran re biçûk nebîne, kêm nebîne, yanî dayîna hediyekê, dayîna xwarinekê biçûk û kêm nebîne, welew ku pepkê bizinkê jî be, pepkê bizinekê, pepkê mehîkekê jî be, lazim e kêm nebîne. Nebêje ev tişt biçûk e, ez nadim jîranê xwe, bila biditê, yanî welew ku pepkê pepik, yanî ûrgû pepik dibêjine, welew kê pepikê bizinkê jî be, yanî ew ku goşt ser kêm, wê jî bi bila wextê xwarin pehtiya ser û pepik çêkirine, bila pepik jî kî be, pepikek jî be bila biditê, bila kêm nebîne, biçûk nebîne. Hedîsa 122 An Amr ibn Muadh radiyallahu anhu an Amr Muadh el-Eşheliyî an ceddihi ji Amrê kurê Muazê Eşhelî ew jî ji bapîrê xwe rîwayet kiriye ji pîrika xwe ji pîrika xwe rîwayet kiriye Hewwa bint Yezîd ibn Esken enneha qalet yanî pîrika wî gotiye qale lî Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme Pêxemberê Xwedê ji me re got ji min re got ya nîsa el mu'mînat ey jinên mu'minan ey jinên mu'min la tehqîrenne îmre'etun minkunne lî caretiha bila yek jinik ji hewe ji cîranê xwe re biçûk nebîne, welew kura'a şatin muhreqin, welew ku pepkê heywanekê, bizinekê, mehikekê şewitî jî be, yanî qelayî jî be, bila ji cîranê xwe re kêm nebîne, bila biditê, hediye biditê. Hedîsa 123 An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, Qalen Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, Pêxemberê Xwedê hûlî gotiye, Ya nîsa el muslîmat, ey jinên mu'mina, ey jinên mu'mina, mu'minan, Ya nîsa el muslîmat, ey jinên misilmanan, la tehqîrenne caretun lî caretiha welew fîrsene şatîn. Mana wê eyn wê hedîs ji beriya vê ye, bila cîran ji cîrana re biçûk nebîne, nebêje ma ev çi tişt e ez ê bidim cîranê xwe, bê tiştek bê qîmet e, welew fîrsene şatîn, welew ku pepikê mêhikekê, pepikê bizinek jî be, bizinekê jî be. Babu şîkayetil car, derheqê şîkayeta ji cîranî, yanî cîranê eziyetê bide cîranê xwe, vêca ew cîranê eziyet lê hatî kirin ka yê çawa şîkayeta halê xwe bike. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu, hedîsa 124 ê ji Ebû Hureyre hate rîwayetkirin, neqilkirin, gotiye Ebû Hureyre qal, Qale raculun ya Rasûlallah înne lî caren yu'zînî, zelamek hat cem Pêxemberê Xwedê got, Ya Resûlê Xwedê, ya Qasidê Xwedê, cîranekî me heye eziyetê dide me, min narehet dike. Feqale intaliq feexrij meta'eke ila terîq, here hin cil û pertalên xwe, yanî. Tişt û miştê mala xwe derîne ser rê. Ji mala xwe derîne dêne ser rê. Yanî hey ji te pirsîn bêje ez ji ber cîranê xwe edane nakim, ez ê bar kim. Ha. Intaliq, here, fe exric metaeke ila tariq. Yanî tiştê mala xwe, hin tiştê mala xwe derîne ji derve ber rê, ber rê va. Ser rê. Fantalaqa fe exreje metaahu, çû tiştê mala xwe derêxistin, feştema'a nasu aleyhi. Însan dûrê gihan hev. Ew cîran mîran dûrê gihan hev, fequlu ma şe'nuke? Çi li te qewmiye? Ev çi çi mesele ye? Qale lî carun yu'zînî, got filan cîranê me eziyetê dide min, min narehet dike. Fezekertu linnebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme feqal, Me ev şikayeta halê xwe ji Pêxemberê Xwedê re got, Pêxemberê Xwelî got û Pêxemberê Xwedê Xwelî got me, Intaliq feexrij metaeke ila terîq, Here tiştên mala xwe derîne ser rê. Fece'elû yeqûlûne, Dest pê kirin hûlî gotin ev ên dûro wî guhên hev, Allahumma l'anhu, Allahumma xzîhî, Ya Rabbî tu lanetê li wî wî cîranê bînî, hûlî cîranê hûlî tînî serê cîranê xwe, Ya Rabbî tu wî zelîl bikî, rizîl bikî. Febelegahu, ev çû guhê wî cîranê, feetahu hat cem cîranê xwe, ew ê ku derketî, feqale ircih îla menzîlîke, fewellahî la ûzîke, bifitile bal mala xwe va, wellahî ez te narehet nakim, ez êdî eziyetê nadim te. Hedîsa 125 ê. An Ebî Cuheyfete qale şeka raculun îlen nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme carehu. Got, Ebû Cuhefe dibêje, zelamekê şikayeta halê xwe kir himberî cîranê xwe bal pêxemberê Xwedê va. Yanî hat cem pêxemberê Xwedê şikayeta halê xwe kir, şikayeta cîranê xwe kir, got eziyetê dide min. Vêca pêxemberê Xwedê got, Ihmil meta'eke feda'hu ala terîq. Tiştê mala xwe hilgire, bîne dêne ser rê. Femen merre bihî yel'enuhu. Bila heçî wê de re bûne diqana lanetê lê bîne. Yanî wî şermezar bike, bije ev çi tişt e? Fece'ele kullu men merre bihî yel'enuhu. Çiqa kesê bera bûrî lanet li cîranê wî anî, şermezar kir. Fece'e îlen nebiyî sallallahu aleyhi ve selleme. Hat nik pêxemberê Xwedê got, Ma leqîtu minen nasî. Ma leqîtu minen nasî. Ev yanî çi ke yanî însan derheqê min de dibêjin, yanî ev çi ke yanî însan derheqê min de diştexilin, feqale înne le'netallahî fewqa le'netihim. Vêca Pêxemberê Xwedê got, Ew le'net li te tînin, le'neta Xwedê şiya wo hê bêhtir e. Le'neta Xwedê şiya wo hê meztir e. Xwedê jî le'netê li te tîne. Thumma qale lillezî şeka kufîte ew nehweh. Piştî hingê ji wê şikayet şikata halê xwe kirî re got, Kufî te yanî bes e, bes e êdî bes e, êdî ez eziyetê nadim te. Belê. An Cabirin radiyallahu anhu qal, hedîsa 126 ê ji Cabir hatiye rîwayetkirin, gotiye Cabir, Cae raculun ilen nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme Yested'îhi ala carîhî. Yanî zelamek hat, mirovek hat cem Pêxemberê Xwedê, Yested'îhi ala carîhî, got, Ya Resûlê Xwedê, îdiaya li cîranê min bike. Yanî cîranê min min nerehet ke. Febeyna huwe qa'idûn beyne rukni wel meqam, Pêxemberê Xwedê neqeba rukn û meqam da. Yanî demek hingê li Mekkehê ye. Neqeba rukm û meqam de rûniştibî Pêxemberê Xwedê, Îz eqbele n-nebiyyu sallallahu aleyhi we selleme we ra'ahu r-raculu we huwe muqawimun raculen aleyhi Îz eqbele n-nebiyyu sallallahu aleyhi we selleme we ra'ahu r-raculu we huwe muqawimun raculen aleyhi thiyabun beyadun inde l-meqam heythu yusallune alel cenaiz. Feeqbele n-nebiyyu sallallahu aleyhi we selleme. Xwişk û birayê delan bila li vê de ev hedîsa he dirîj e, dirêj e, bila li vê de bisekine. Xweda hez ke ev vîdyo ji piştî vê em ê vê hedîsê bixwînî. Bimîne xêr û xweşiyê de.